تەوی کو پەیادێ و هەن هەواڵبەندên xwe dibêjin ku deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dibin kontrola wan de ne, li êdî nemayişên leşkeriyên biyanî li deverên Kurdî derdikevin cadan, bê ku tu aliyek yan jî hêzek li dijî wan nemayişan rawestin. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê bi tirsî li vê gavê dimeyzînin. الله أكبر والعزة لله لواء ثوار الرقة ولواء في الجهاد في سبيل الله. Grupeke leşkerî bi navê Lîwa Thewar Reqqa nemayişeke leşkerî di nava cada bajarê Qamişlo de pêkanî. Piştre ew nemayişa leşkerî berê bi bajarokên Tirbespiyê, Çilaxe, Girkêlegê ve çûn. Ta gihan bajarê Dêrikê. Li gorî welatiyên deverê ku ew ê nemayişa leşkerî ala şoreşa Sûriyê hilgirtibû. Welatiyên deverê metirsiya xwe ji vê gavê re dan xuya kirin. ji ber ku ev yekem care ku kesên biyanî ne ji deverê bi karekî bi vî rengî radibin. Welatiyekî ji bajarokê Girkêlegê ji arkire ragihan ku di dema ku peyadê derbasbûna pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê di nava xaka Rojavayê Kurdistanê de qebûl nakin. Îro em dibînin ku peyadê çekdarên Ereb di nava xaka Rojavayê Kurdistanê de qebûl dikin. Wî welatî her wiha got ku ev nemayişa leşkerî ya ku ji aliyê çekdarên Lîwa Thewarê Reqqa ve hatî pêkanîn, matirsiyek li cem xelkê deverê durist kir. Ji ber ku ev gav dide xuya kirin ku îdî hêzên Ereb destwardanê di nava xaka Rojavayê Kurdistanê de dikin. Ji alîkî din ve hin welatiyên deverê ji arkire ragihandin ku îdî nemayişên leşkerî yên ku asayişa bi ser peyadê ve jî li bajarokên Rojavayê Kurdistanê pêk tînin, tirsê di nava xelkê de durist dike. Ew welatî pirsyar dikin gelo eger bi rastî ev hêzên bi ser peyadê ve hatine avakirin ji bo parastina welatiyan, çima bi Kilaşinkofa di nava cadan de digerin, gelo çima tim hebûna xwe birêya çek û tirsê de didin xuya kirin, berî niha jî hin nemayişên leşkeriyên hêzên bi ser rejima Sûriyê ve li deverên Kurdî û bi taybet li bajarê Qamişlo birê veçûn, bê ku peyadê torêgiriye li wan nemayişan bigirin. Tevî hebûna hêzeke leşkerî bi navê leşkerên Roj ku ji keç û xortên Rojavayê Kurdistanê pêk tê. Lê peyadê tu hêzeke din ji bilî hêza xwe li Rojavayê Kurdistanê qebûl nake. Lê di heman demê de û bi rehetî rê dide grûpên Ereb û derbasî xaka Rojavayê Kurdistanê bibin. Helepçe Sedûn, Ark.